لسری دا لسر نبی فرمانداری گشتی یا قصد و شروانین و از توایی میوانان و بشداران سلاف دکم و براستی هیروش بو کوبانی کمبونا و جبو مجی رومتیه و منرخی که مزن ددنی کی لسر برخوادان کوبانی 10 سال در باسفون لحتى روجا ایرو این گرینگا خوا باندور خوا دوام دکی گرینگا کوبانی اوکو جاره یکم ده شر دیجی داعش دا 2 سالین کو تیدا yani devlet tektiçun arteşin devlet rojlata navil haber Daesh berxonadan grupek gencu xortan şervanên azadî li Kobanê ji Daesh re gotin tinikanî pêş deherî em heta dawê berxwe bidin êdî tinikanî pêş bikevî û ev berxwedana wana dengvedana xwe li tevayî cîhanê belav kir gelek hemû kesên ku li dijî terorê li dengê xwe Kobanê kirin yek piştgiriya îsanên azad li çi dewletên rojhilata navî dibin îsanên azad çi ji Ewropa dibin çi dewlet koalîsyona navnetewî bê ew ne jî hatin alîkarê va ciwana kirin ew ji weke çû xortên ku li Kobanê berxwe dan û di encama wê de Daesh hate sekinandin û pişra pêvajoya paşxistina Daesh dest pê kir Daesh vî şerî de hêzekî xwe mezin wenda kir lewaz bû û pêşer li gelek cihê dîtir paş ket me di vî şerî de ev şerê ku nêzîkî 5 mehan bajarê Kobanê tene de meşand û pêrê gundewarê wê herêmê de dewam kir 1200 kes 1200 şervan me şehîd dan hezaran birîndar hebûn vê münasebetê ez tevayî şehîdan bibîr tînim dîsa di şerê Kobanê de bi hezaran dostên me tevlî vî şerî bûn em wana jî alîkarê ku wan kirî piştgiriya wan kirî ku em wana jî spas dikin îro careke dî li ser Kobanê şer heye li tevayî Sûriyê şer hatê rawestandin li derdorê Kobanê şer dewam dike îro dîsa li derdorê Kobanê berxwedanekî mezin genc û xortê Kobanê û enda şervanên hêza me li din meşandin ev meheke êrişan têk dibin di vê demê careke dîtir çawa berî vê 10 salan piştgirekî navnetewî ji bo Kobanê gerek bû îro careke dîn piştgirekî vî rengî pêwîst e dîsa divê her kes dengê xwe bilind bike ev şerê ku li derdorê Kobanê tê kirin ji bo ku warê rawestandin dîsa gerek pertek daha xortir werin ziman û gerek her kes bêje êdî bes e gerek li derdorê Kobanê şer warê rawestandin îro wekî min dizanin pêvajiyeke nû dîrokî li Sûriyê dest pê kirî rejima Esed ava ku 5 salî bîtir yani Sûriyê birêva dibir bi şewazekî dîktatorî û bi şewazê herî sert îro ewa têk çû îro pêvajiyekî nû heye em wekî Sûriye Hêza Sûriya Demokratîk dîsa nûnerên tevayî pêk hatên Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi Erebê wê bi Kurdî wê em amade ne ku careke dîn çawa ku me di dijî Daesh berxwedanekî mezin pêk anî şerekî mezin kir wirde me tecrübekî mezin girt û wê derkê de yani pêşketinekî mezin me dava kirin îro dîsa em careke dîn amade ne ku em bi ser wî esasî ser wî bingehî tevlî va pêvajiya ne a li Sûriyê bibin ji bona avakirina Sûriyekî ne merkezî Sûriyekî ku tê de hemî reng hebin Sûriyekî ku tê de demokrasî tê de aramî werê jiyan kirin û tevayî pêkhatiyên Sûriyê dibin edaletekî mezin da dibin di hundirê aramiyekê de bi hev re jiyan bikin û spas ji bo we